Zeyneb Kurdî çalakvan ku niha dê bi awayekî rasterast tevlî bultena me be. Zeyneb Xan hevdema te baş be. Dawîn zanyarî û pêşhateyên nû eger li ber destê te hebin derbarê pêla vegera derbiderên Efrînê li ser mal û milkên wan tu bide me kerem bike. Ji berî got kula bû rêz. Ser çavan. Kula bû rêz ji we re û ji hemî ê guhdarî dikin re û ez her yekî Efrînî vedigerê gi meş e, gi bi bi zûrê ye, gi bi pero ye, gi bi seyara ye, gi ji di gelê newala re ye, rêz û îhtîramê wan re dikim, bendê xwe ji wan re ditewînim û serkeftin bê û ez wekî dibên yanî bes e, bes e em ji malê xwe derketine veger ji me re derman e. Em xwedanê mavî xwe ne, xwedanê heqê xwe ne, xwedanê erdê xwe ne û malê xwe ne. Wek şorik me kurda heye dibê şer jî bes e û xêr jî bes e. Şer bû xêr gerekê me ye. Ve ez ban dikim yanî bawer jî dikim ê li heçî ê li dervo çi li Tirkiyê bê çi li Libnanê bê hewna zêdetir ez tengiyê dibînin. Şehebe, li Til Rifetê, li Helebê yanî mero li ser milk û mewalê xwe bê yanî ji mero re şereftir yanî wir tengî ye wir tengî ye yanî dibê şû li ceberek elmer re şûrek bi erebî ye dibê li emer min me yanî madam mero li ser erdî xwe bê em xwedanî heqê xwe ne û ez dixwazim em gişt vegerin û Belê. Zeyneb Xan yanî dibîsin û roj bi roj Belê. Amarên malbatên ku vegeriyane li ser mal û milkên xwe Zeyneb Xan. Yanî ne giştik ji gundikî ne dibêm û pir ez tengiyo dibînim bi rê bo rast çeto tên rast wekî Zeyneb Xan dengê min dibihîzî? Çûlo re diçiyo re yanî dêşin rûxmî wî tiştî jî ewê xwe movê xwe heqê xwe molê xwe bar nodin. Fe ê vo doxê vedige ve çi gerekê vona ye yanî em destxweşbînê wona bikin, alîkariyê wona bikin. Ji derve û ji hundir em alîkariyê vê miletî vedigere bikin. Yanî wek lîcanin na, wek çi meclîs e em teşcîê wona bikin, hewna alîkariyê wona bikin. Ji bo doxê vedigerin fidye ji wana dixwazin, pere dixwazin, wana dêşînin. Ew jî la hewle we la quwe yanî yekî ji ji muxeyem vegerîne tê çi bawer ke yanî çi mulk ma çi pere wan hene ma çi şîrket xwe hene vegerîne yanî la hewle we la quwe ve divê me re madiyen, manewiyen, nefsiyen wana termîm ke yanî wana re harike termîm nefsî gereke Efrînê ye termîm nefsî û îctîmaî û madî gereke Efrînê ye yanî ino me re Pir kar ji wan re gerek e. Yanî çi ji merliqê, çi ji zengînê derva ye, çi ji umem e, çi ji siyasetkar in, çi yanî îhtîmam pir gerek e em vana re alîkariyê bikin. Baş, Zeynep Xan, ez nizam eger dengê min dibihîze yan jê ne. Amarên an jê hejmara malbatên Efrînê ku ta niha vegeriyane li ser mal û milkên xwe hat behskirin ku zêdeyê 700 malbatî vegeriyane. Çi zanyarî li ser vê yekê ba te hene? Ez wa bawer dikim rast e ji 600 û roj bi roj zêde dibe îşallah her herê zêdetir jî vegerin û îşallah yanî em yanî wek berê bibe bes Yanî ê ji berê çêtir bibe yanî hewnê nav jî doxet vegerê malê xwe ewno bi xwe ê bibînin cî wano tineyê ê hew jî vegerin malê xwe no gundik gundik yanî çêbîye ji ji 360 mal yanî ê di loca mistewtînîn ve evo heqê me ye ji berî ê wan be yanî do em li ser li ser malê xwe bono em zindî bono li ser erdê xwe bono. Baş. Rewşa derbiderên Efrînê yên ku niha vegeriyane li ser mal û milkên xwe li bajarê Efrînê ne, derbasî bajêr bûne. Çawa ye mal û milkên wan bi asanî ji wan re têne vegerandin? Bi xwedê weke em dibîstin no tu bibe bi asanî yanî ne bi weke asanî ye yanî bi rehetbî ne no xisîrê ser nake yanî êl wana hukm dike yanî çete ne dora yanî çete bîne meselan Destûrek bûye sîstemekî bajar û welata yanî dibe ji wan re yanî. Hikûmet mueqete, mecalis, munezemet bo no re alîkarî bike. Yanî bes bi qolayê nate, tiştî bi asanî nayê yanî. Baş e, gelek spas ji bo mêvana min Zeyneb Kurdî çalakvan li ser zanyariyên ku te dane me.